Li bajarokê Lîcê ya ser bi Ameda Bakurê Kurdistanê efsereke artêşa Tirkiyê çend şivanên Kurd li cihekî avêtine erdê, destê wan ji pişt ve girê da û îşkence li wan kir. Efserekî ji wan jî li ser TikToka xwe vîdeoya wê demê belav kiriye, bi zimanê Tirkî li ser vîdeoyê nivîsiye Çawişê pispor Fermandar Berk. Bûyer piştî vê yekê eşkere bû ku vîdeo li ser sosyal medyayê bi navnîşana Tolhildanê hate belavkirin. Şivanek ji wan ji serbazekî re dibêje, Ez ji bo debarê şev li vê derê radizêm. Serbaz jî jê re dibêje, Hey bê Xwedê. Şivanekî bi navê Henefî Yalavuz ji medya herêmî re gotiye, ew bi şev li gel birayê xwe, apê xwe û pismamê xwe li ber dewar bûne. Demjimêr 3:20 deqeyên berê sibehê şer derketiye. Piştî şer ew hatine girtin û tometbarkirin. Ji wan re gotine ku ew teqe li me kirine. Piştre ew li erdê dirêj kirine, destê wan girê dane û îşkence li wan kirine. Bi pehînan jî li serê wan dane. Baroya Amedê jî bi tometa îşkencekirin, serederiya xirab, birîndarkirina bi qest, gefkirin û binpêkirina azadiya takekesî gilî tomar kiriye û dosyê dişopîne.